Silav û rêz ji bo tevayî ciwanên Kurdistanî yê ku cara yekemîn e ku civîna xwe têne çêkirin. Min bibûrên belkî rewşên tenduristî ne zêde baş bû bes min dîsa nexwest ez va kêliya ez bore bûm. Ev jî rojekî dîrokî ye ku îro ciwanên me yê li diasporayê kom dibin bi meciyekî Kurdistanî. Dilekî Kurdistanî, rihekî Kurdistanî, bi biryarekî Kurdistanî û dixwazin weke neslê nû pêşengîtiyê bikin û pirsgirêka Kurd bi dinyayê hemû bidin naskirin û bibine pêşengê çalakiya azadiya gelê xwe welatê xwe. Em di rojên dîrokî de jiyan dikin. Rojên Ku li her derê bi eynî soz, bi eynî bawerî, bi eynî hêvî, bi eynî helwest ku azadî bi xwe jî helwestek e. Vê dibêjin. Di du, di du nabê çar. Dibê yek. Em weke Kurd di pêvajokî mesîrî re derbas dibin. Dibê îro. Rabûna Kurdan li her çar parçeyê Kurdistan li diasporayê ji bo piştgiriya Rojava tê kirin. Lê ev helwesta netewî ji bo Kurdistanê tevayî ye û gerek e ev rabûyîna nê ji bo azadiya tevayî Kurdistanê be û em hemû jî di vê zanistiyê de ne. Yek parçe were azadkirin nayê wateyê Kurdistan azad e. Her çar parçe Kurdistan gerek e were azadkirin. Em weke Kurd em îro întîfadekî Kurdistanî jiyan dikin. Em tofanekî Kurdistanî jiyan dikin.